Slav havalo îrojî geramî Macarîstan gola Balatonê berdewam dike ji sedî şêstê golê ez difikirim îro bigerim. Ez hêvî dikim ji war dîmenî pir xweş, pir balkêş, pir baş çêkim. Ji bîr nekin beecbînê dengê zengil vekir, şîro vebikin û bi derdorê xwe par vebikin. Ka hela em îro here li gola Balatonê bigere bê dîmenî çawa balkêş derdikeve holê. Hadî. Ev jî navînê xweş, pak e xweş, bilendayek mezin çêkiriye. Ez jî her lor binerim, berê turekê bavîn, bê çawa ye. Bê gola Balaton sê ji bilindayî çawa xuya dike. Ji bona me re li Balaton sê tevayî bigere. Wextek pir lazim e ji ber ku dirêjbûna wê 170 û tiştek kîlometre ye. Yekî dorê bizîvire, hema merekan bê zêdeyî 400-500 kîlometre dorayê zîvirandin heye bi erebê, bi bisikletê pêya merekan bimeş. Ji aliyê rê bisiklet û pêya taybet rê pir xweş hatine çêkirin. Zaten li UNESCO tê ji bo parastina cîhanî her deverê wê merekan bê şênkayiyê, dar û daristan, gelek bêşî çûk û teyrê masiya li vir hene. Zil pir zêde ye. Ji ber zêde zilê heye, gelek aja jî bi piyayê xwe diparêze. Jê pêv hemû devera derdora golê bajar û bajarokê biçûk gund lê hene. Ji aliyê avahî şeklê wê çêkirin jî pir xweş hatiye çêkirin. Yani kes karış dar û daristana nedaye. Ji dûr ve wek rengekî şîn îvol xuya dike. Tepe derdorê wê hene li çayekî winî zêde bilind, pir zêde bilind, çayê zêde bilind tune ye. Tepe hene ne zêde qusey bilind. Ya berê xwe bidqûlê roqê belaş e di navê perayê. Ez çûmur ez vekiriyam 1500 forintî ye çûna ser qûlê. 1500 forint em bê dike 3 euro. 4 euroya wan dike. Texmînen 4 euroya dike gola. Demek ki şunda direnceki kule hiç derve yiyecek. Ne döndür değil. Çen kata döndür değil. Jepev dert keviş derve.
دلال و شیرین و خشک و دروام و تماشوان شمال عاشور كيف دي شكون يجسام از inşallah adlı tekevim geçtiği o dervasi niv grava hember bifam. Baskı TV vaka aziyete kevin geçti kevherdi dervasi hember bifam. Evji semboleke jbo çekina lawanta. Lawanta li bajarı kişileri. Bu şekil çekili. Kazana mazını. Kazanıydı. O zekayı da hakkı. Kabul kıldı. Bu metodi bakvarına araki palinka gelek بشی الکولوژی به متد حوانوت چکرن. اف هرم به تبایی میماریا آکم آماجارا کبر. زلا چکری زل بهدی دوی سندی گشتی باران بغاسی گرفت نارد. Ev içine hamle bunalım. Beşi şarabı iyi Balaton. Balaton şu şartlı 1500 diye. Yani evji tiştê behriyê hatî çêkirin. Sîrtê hatî û nû li ber pêşketî. Çê dikin, sor dikin, boru boyav dikin. خانیشی تایبت برای کدیم راه جبی خانی تیز بگن مینا بگن خانی همون دوراوی بی ایسوت اشکری هاتی خملان بود ایسوت اشکری او شی لسر مسگفتا شمان هاتی آوکرم او شی دارک جیره جیری بشیدی
si la France gagne contre l'Allemagne, c'est chaud, il y aura le problème à la bout de. Yer bir beşikli kuyadık. Ağacı tadilat edildi. İhtimal etmesin. Teftirşil ser. Nisketta şamana yaptırır ve takavı aroşlatır. Kullanımlar tespitli. Belirtir. Cami. Mısır. Olin beri hediyeler. Derji dadka kunarti ala verç diye. Bedrinci kara dadka kunarti ama ketin yani. Çarşı küçük şınalar çektiği güzel küçüktür. Lisede bastırır. Taşır dağı. Pamuk eker. Gül çiçek çiçek. Çok karışık takmadığı için.
Köszönöm szépen. Köszönjük további 8 perc. Önceki fiyatı ziyade tikli kalıp tabağa bulunacakken dikkat katı çekiyorum. Ügyetlen játékkal változó csillagok. Hogy milyen napjaim, hogy elnevezzenek. Pillanatainkkal kerget üzenek. Szemedbe nézve mondani a titkaim. Akarsz játszani, a Rótnál Kovács Miki. Yaramni Balatonê, Macarîstan, îro qetiya ez hêvî dikim ev dîmen ketin serê we. Ji bo dîmenê baştir ez çêkim
از هیوی دکم و بعجبینن شیروه بکن و حتی دیمنه کده بمینید نوا خوشیده دم باش وره